Lê niha em dixwazin herin bajarê Helebê li wê dekê rewşa dawî ya taxa Şêmesûd û Eşrefiyê nas bikin ku her kes niha li bende ye li wê de çi diqewime. Herî dawî merasîmên şehîdan hebûn, şehîdên ku di encama êrîşên hikûmeta veguhêz a Sûriyê de şehîd bibûn. Niha me berê xwe bidin cem nûçegana xwe Jacqueline Brîmo li gel me hazir e. Jacqueline, dema te xweş be ji xwe nihat ji goristanê tê jina ku ji pêkhateya Ereb bû di encama êrîşên hikûmeta veguhêz a Sûriyê de şehîd bûbû êdî xelkên yan jî şêniyên her du taxan ew spartin axê. Ji bo vê yekê dikarî be ji me re ragihîne rewşa înternetê ez bawerim li wir ne baş bû te nikarîbû tu tevlî biba. Lê agahiyên giştî di derbarê her du taxan geşedanên dawî em dixwazin ji te nas bikin kerem bik. Belê dema te û hemû kesên ku niha li me temaşe dike baş be Aras. Bi rastî yanê vê sibehê saetên dehê sibehê xelkên li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi sedan kom bûn. Îro ew jina bi navê Fedwa Elkirdî ku ji pêkhateyên Ereb e him jî temenê wê 57 sal bûn ku di encamê wê êrîşê hovene ku beriya du rojan saet şeş kêmribek pêk hatiye li ser her du taxan top û tivingên hêzên hikûmeta veguhêz Ew jî gihişt asta şehadetê. Îro jî Meclîsa Malbetên Şehîdan him jî bi sedan xelkên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ew oxir kirin, spartin axê. Bi rastî li wê derê jî carekî din soza berxwedaniya taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê gelê li wê derê soza berxwedaniyê carekî din nîşan da. Li wê derê axaftin jî hatin kirin him li ser navê Tevgera Civaka Demokratîk him jî li ser navê Malbetê Şehîda. Bi rastî him jî li milekî dîtirê jî em dikarin bêjin Ku niha bi giştî rewşa Şêx Mexsûd Eşrefî her kes jî meraq dike. Niha di hundir taxê de bêdengiyek heye. Piştî ku agirbest hatiye ragihandin di saetên derengî şevê de beriya du rojan. Niha hundir taxê de bêdengî heye. Lê li derdora her du taxan hîne jî em dikarin bêjin liv û tevgerên van çekdarên girêdayî hêzên hikûmeta veguhêz heye. Hîne jî derdorî her du taxê dorpêçekî giran niha heye. Him jî rê girtî ne, nahêlin ku kes derkeve yan jî bikeve. Taxê Şêx Mexsûd Eşrefî gelek kes malên xwe li vê derê ne. Niha li dervî taxê mane, li vê derê bendên xwe danîne, nahêlin ku xelk welatî derbasî van her du taxan bibin. Rê girtî ne. Bi rastî di encamê wê êrîşê ku pêk hatiyê topa baran bi çekên giran ser her du taxan pêk hatiyê jî bi rastî gelek zirar çêbûn. Him zirarên madî hebûn him jî yê canî birîndar jî çêbûn. Bi rastî di vê derbarê de xelkê li vê derê jî zehmetiyan dikişîne. Yanî gelek bandor ser rewşa xizmetguzeriyê jî ew êrîş çêkir. Bi giştî em dikarin bi vî awayî niha rewşa her du taxan niha jî ji bo ku hîn zêdetir him di milî helwesta gel çawa ku xwe bi rêxistin dikin, çawa ku bi hevdu re dibin alîkar. Niha bi me re ew jî Cîgira Hevseroka Meclîsa Giştî ya Şêx Mexsûd Eşrefî Dunya Bekir. Em ê zêdetir agahiyan derbarê vê mijarê de ji wê jî werbigirin. Heval Dunya kerem bikerî. Dem baş te re. Dem baş serçava. Spas. Heval Dunya niha em dixwazin hîn zêdetir tişt ji me re behsa rewşa gel li vê derê bike. Komîn, sazî çawa ew jî xwe bi rêxistin dikir. Di hundir vê rewşê niha de him jî dorpêçekî giran ser taxê heye. Hin malbet, kes li dervî taxê mane. Niha hemî rê jî girtî ne. Hûn çi dibêjin? Bi rastî destpêk em spasiyê we dikin ji bo şopandina rewşên dawî. Yanî bi rastî tiştê ku qewimiye ne tiştekî hêsan bû. Yanî bi taybet ser her du taxên berxwedanê bi awayekî plankirî, bi awayekî sîstematîk ev şerê ku hatiye qewimandin û êrîşa ku careke din ser van her du taxan û bi taybet ser gelê sivîl hatî kirin. Yanî bi rastî ne tiştekî nû ye û yanî îhtîmal e ne yê dawiyê be jî. Em bêjin zirarên ku hatine me dîtine an jî zirarên ku hîn wê careke din xwe bidin pêş an jî gel çawa bû rewşa wan bi rastî gorî êrîşa dijwar gorî rewşa zehmet ya ku li ser gel hatiye ya herî muhim û herî bihêz ew rewşa gel bû. Bi rastî topbaran ne hêsan bû, êrîş ne biçûk bû, bi giştî hemî Topên giran, hemî sîlehên wan yê giran çi tang bin çi obîs bin bi rastî êrişekî hovane bû. Dîrek li ser gel bû. Em bêjin bi hicetên ku dibêjin ser nuqtên eskerî lê bi rastî ew tam derewk bû. Ji ber qurbaniyên ku me dane giştî gelê sivîl bû. Bi hejmareke Ne hindik birîndar hebûn, di heman demê de îro me şehîdek spart axê. Bi rastî ev jî xwedîderketina şehîdan, ev jî yekemîn helwesta gel e. Piştî ku çend roj in wisa giran derbas bûn, Piştî ku çend saetên wisa giran piştî lihevhatina ku hatî kirin ji bo îlankirina agirbest, bi rastî di wê rewşa ku zehmet ku diqewimî gel wisa neketin em bêjin quncikan an jî ketin malan an jî di malan de man lê bi rastî helwesteke pir xurt derket holê. Gel bi giştî hewl dan ku derkevin nav qadan, hişyariyekê bidin ku nehêlibin ew tirs û xof bikeve nava her du taxan. Ji ber yekser helwesta gel ew e ku nekevin panîkê an jî nekevin ew şerê psîkolojî yê ku yekser gel hedef digire. Lê bi rastî gorî zirarên ku hatine dayîn çi madî bû çi manewî bû çi jî em bêjin ser mal û milkê xelkê dayîna qurbaniyan bi rastî helwesta gel pir xurt bû çi sazi bin çi komîn bin yekser komînên me bi awayekî wisa bi hêz herikîn nav gel herikîn nav komînên xwe deriyên komînên xwe vekirin xwedî li taxa xwe derketin hewl dan ku bişopînin ku derê dîrek zirar çêbûye ku derê qurbanî hene. Bi rastî bi vê awayî kar û xebat di bin wa topbaranê de jî hat meşandin. Tu kesî neda pêşiya xwe ku birevê. Yanê ji ber di berxwedaniyê de rev nîne. Ji ber wê jî helwest pir xuya bû li dijî êrîşê, li dijî şerê taybet ya ku dihêle psîkolojiya gel xerab be. Ji ber vê jî em bêjin ew şer Rast e, milê topbaran hat rawestandin, agirbest hat êlankirin, lê ambargo hîn zehmettir bû, hîn dijwartir bû. Rê careke din giştî hatin girtin, bi hin rêyên hene bi kitleyên kevir hatin girtin, bi satirên axê jî hatin girtin. Bi rastî zehmetiya jiyanê hîn berdewam berdewam dike û hîn dijwartir dibe. Hewl didin ku careke din di hundir ambargo de ambargo hîn mezintir çêbibe. Ev jî dihêle bi rastî tevgera sivîlan zehmettir bibe. Ketin û derketina her du taxan careke din hat zehmetkirin û dijwar dibe. Yanî em bêjin ev jî zirareke herî zêde dihêle ser her du taxan çêbibe. Yek xwendekar hene, xwendekarên zanîngeha hene. Aniha ji bo Van êrîşên ku çêbûne nikarin biçin rehet serbest derveyî taxê derkevin. Ji ber hîna qedexekirina ketin û derketinê heye. Qedexekirina ku tu biçê kar û xebatê xwe yî derveyî qadê an jî kesên ku di hundir vê qadê de vê taxê de kar û xebat didin meşandin nahêlin. Pir gel asteng maye, pir gel derve maye nikarê were malên xwe, nikarin werin nav zarokên xwe. Wisa qutbûyînek careke din çêbû. Bi rastî ev jî dihêle alozî derkevin hemî waran de. Heman demê de em behsê bikin zirarên dîtir yê ku her du taxan dîtine. Ji ber êrîşê û topbarana bi rastî ya bi dijwarî hişt ku zirar bidin Xetên kehrebê, elketrîk, aniha qutkiriye, qut e, ji ber pir zerar hatî dayîn û pir kebil qut bîne, di heman demê de av jî zerar da avê, xetên avê ew jî qut bî, ev jî dihêle aloziyek din derkeve holê. Belê em gelek gelek spas dikin, spas ji bo keda û tevlîbûna we jî. Gelek spas ji bo şopandina we jî. Gelek spas, saet xweş be. Belê Aras, bi vî awayî yanî bi giştî wek ku mêvana min jî diyar kiriye bi giştî yanî rewş him di hundir taxê de him li derdora her du taxan yanî bi vî awayî zehmetî êş û azarên xelkên ku li vê derê jiyan dikin hîne zêdetir dibe bi van êrîşên hovane ku li ser taxê pêk hatiye him jî niha piştî ku bêdengî çêbû agirbest hate ragihandin dîsa jî dûrpêç hîne giran bû rê hemî hatin girtin ev yek jî dide nîşandan ku hîn hewldanên wan yên êrîşan Ser van her du taxan hîne jî heye. Ji ber ku me got jî ku hejmarê wan li derdora taxê hîne zêde dibe, liv û tevgera wan jî hîne jî heye. Yanî ev yek jî nîşan dide ku hîne jî agirbestek demkî niha hatiye ragihandin. Ne ku tam agirbest hatiye ragihandin, êdî êrîş ser vê taxê pêk nayê. Berûvajî wê, wê hewldan wê hebin. Ji ber ku diyar e ku dema ku riyan digirin, dema ku nahêlin ku sîvîl derbasî van her du taxan bibin, xwendekar biçin dibistanên xwe. Ev yek dide nîşan ku niyeta wan ya safî tune ye, ti cidiyeta wan bi taybet ji bo rakirina dûrpêçê li ser van her du taxan him jî rawestandina êrîşan ku carekî din êrîş li ser van her du taxan çênebe. Ji xwe mêvana min jî diyar kir. Ku bi taybet di şeva ku êrîş pêk hatiye bi rastî êrîşên dijwar çawa ku gelê li vê derê bi hemû pêkhateyên xwe çi zarok dibin jin kesên temen mezin ku çawa derketin nava kolanan çawa wan jî slogan avêtin coş û kelecana wan ji bo berxwedaniyê spasiya wan ji bo keda hêzên ewlekariya hundirîn bi rastî jî mirov dikare wê berxwedaniya wan pîroz bike. Gelê her du taxan her tim jî her êrîşekî ku ser wan de tê carekî din berxwedaniya xwe didin nîşan. Ez dikarim bi vî awayî rewşa herî dawî ji we û temaşevana re jî parve bikim. Belê. Belê nûçegana me Jacqueline Brimo gelekî spas ji bo te û mêvana te gon bawakî zindî ji taxa Şemexsûd ya bajarê Helebê li gel me hazir bûn.